بله بتایبەتی پشتی بانگا ڕێبەرێ پەکێکی عەبدوڵڵاهی جەلان و هەروەها ئاگربەستا پەکێکی ژگەلێک ئالیان و بانگەوازی تێن پشتگیریش بۆ vê پرۆسەیە تێنی ڕۆژی لە پایتەختê Tirkiye Ankarê platforma aliman ya Ankarê bi belavokekê bi preskonferansekê piştgiriya xwe ji bo vê proseyê diyar kir ku heman demê platforma aliman ya Ankarê pîrozbahiya meha Remezanê jî li xelkê Tirkiye kir û di banga xwe de jî platforma aliman ya Ankarê dibêje wekû erkekî olî û niştimanî em piştgiriya vê proseyê dikin û em hêvî dikin ku ev bangewaziye ev pêngavên hatine avêtin ji bo silh û selamet û aştiya vî welatî bibine destpêkek niha yek ji endamên vê platformê birêz Şêx Diyadîn Firat mêvanê min ez ê zêdetir ji mêvanê xwe bipirsim ez benî di naveroka belavoka xwe de jî we behs kir hûn veke alimên İslamê veke platforma aliman çava piştgiriya vê proseyê dikin Yani ev hezar sale em bibêjin Kurd, Türk, Ereb bi hevra jiyanekî kûr û dûr bi hevra kirine ê ku hemî müşterekî wan dîn e yani di daxuyaniya xwe de jî me got yani Müslüman hewce dikin biratiya dîn çareser bikin. İşte ev pêvajoya ku nû dest pê kiriye di aliyê dîn da jî hewce dike alîkarî bide û ev pêvajo bi ser bikeve. Yani madem ki em bi Xweda bawarin, bi emrê Xweda bawarin, Xweda jî ji me re çi emir kiriye em wî emrê bicibînin ev jî yani wezîfê me yê dînî ye yani dîn yani wezîfê dînî ye hewce dike li ser yani emrê dîn em hereket bikin. Em bibêjin di evkê de ji daxuyanî de jî me got Rûm di ayet da 22 diyan da dibêje xulqandina erd û asîman çawa ayetê Xweda ye reng û zimanê we jî ayetê Xweda ye. İcar madem ki wisa ayetê Xweda qebul kirine do pir di çapemenî da çend pirtûkên bi zimanê Kurdî hatine weşandin anî hatin van nivîskaran binçav kirin ev ya nayê qebul kirin ya em di dînê xwe re samîmî bin yan jî em ji dîn yani samîmî nebin nameşe. Ez benî hûn zanin êro roja înê ye li mizgefta xutbe têne xwendin yani hem saziya Diyanetê hem alimên Tirkiye heta çend piştgiriya vê proseyê dikin. Bû nimune îro li cumeyê mela aliman di xutbeya xwe de di weza xwe de qet behsa aştiyê kirin yan na? Valla xutbê de behsa aştiyê sis dikin yani xurt nakin yani innemel mu'mine ihvetun festihû beyne axeweykum ayet heye hewce dikir pêvajoya yani îro cuma îro ew ba yani vî ayetê bixwanin li ser vî şîrove bigatin behsa biratiya İnsanan Kurdan bikirana Araban, Kurdan, Farsan, Müslüman birayê hevin û bi biratî pirsgirêkê xwe çare ser bikin. Di dawiya xutbê da jî dibêje bi edalet tev bigerin. Di camî da em edaletê godarî dikin, derdikevin derve edaletê bîrva dikin. Ev ya nebû? Ev ya nabe yani. Ev ya ne dîne ne vicdana ne axlaqe. Bi giştî mela di vê proseyê de heta niha roleke çawa dîtine ne tenê alimên Kurdan yani melayên Türk jî piştgiriya vê proseyê dikin yan ne wekû pêwîst? Melayê Kurd jî piştgiriya vê proseyê dikin fakat aliyê wî yên nuxsan çiye tu zanî terîqet gelekî hem li Kurdistanê hem jî li tevayiyê Tirkiye bandorin yani taqîn Naqşîbendî û Qadirî û em pir terîqetenin hewce dike diyalogekî bi van terîqetan re çêbibe. Alîkariya wan jî bêxastinî ku sînerjîkî çêbe. Yani terîqatên bi vî rengî hene li Kurdistanê ku bikarin di vê meselê de inisiyatîfa wan hebe rola xwe bibînin? Eğer yani cesaret bikin, samimiyet wan jî hebe, îman wan jî wan jî xurt be, hewce dike alîkarî bidin vî proseyê. Îca pêwîst e kê bi wan re diyalogê çêke? Dem Partî, Şanda İmraliyê yani kî wê bi wan terîqata re hev dîtine? Gelan heye di biniya partî de hewce dike ev ya yani ji xwe re pêwir bigire li vî îşê de eleqa bike. Yani ez benî kêmasiyekê di vê meselê de dibînin ku di vê proseyê de em bi rastî jî yani heta niha ne Dem Partî ne û masa ku hûn bez dikin wekû pêwîst wekû hewce dike hê bi gel terîqatan re di gel hindek grûpên dînî re yên olî re ne civiya be û danûstandin nekiribe.
هوال سر ویان دخابتن د پیش روزه دا او پروگرام در بخن پروگرام کی خورد در بخن آنها یعنی سیاسی پارتیان زیارت دکن آنها پروگرام لسوی چه کرنه و لسد جیانجی کنفرانس داینه عالی اول یعنی گره احمال نیکر گلک صاحب سپاس برس شیخ دیادین فرات که همان دمه بخوش مالباتا شیخ سعید افندیه بردف که وی پلاتفورمیه و پلاتفورم عالمین اولی انقره ایرو داخویانی جالیه وی و هاتا خواندن با آیت و بدلیل بحثا وی که دیگه که اولا اسلامی پشتگیریا صلح و سلامت و آشتیه دیگه با آیت قرآن پیروز اویه که ثابت و دیاره لی بله وکو پیویس لمزگفتن بحثا آشتیه نهی کرن ایرو به وی بانگه وازی خوشی پلاتفورم عالمان پشتگیری خوش با پروسه کو بردوامه دیار کرد لپایتخت ترکیه انقره